Mihemed Şêxmûs Osman lîstikvanekî futbolê ye, zarokekî biçûk e, 12 salî ye, xelkê Amûdê Rojavayê Kurdistanê ye, lê li Almanya li bajarê Kîlê dimîne. Yek ji sê lîstikvanên herî baş hate hilbijartin ku derbasî Klûba Real Madrid ya futbolê ya Îspanî bibe li Almanya. Piştre ew ê di nava pênc kesan de cih bigire û biçe Îspanya tevlî Akademiya Real Madrid bibe. Ev yekemîn car e ku zarokekî ji Rojavayê Kurdistanê wê biçe Îspanya. Ev Mihemed e. Mihemed êdî bû endamekî klûba taximê Real Madrid. Mihemed Osman 12 salî ye. Ev 10 sal in tevlî malbata xwe li Almanya li bajarê Kîlê dimîne û li ser rûpela xwe ya Facebookê jî nivîsandiye ku ew vê serkeftina xwe diyarî bajarê xwe Amûdê û hemû kesên ku alîkariya wî kirine pêşkêş dike. Muhammed kurê kaptanê futbolê Şêxmûs Osman e. Ez ê niha biçim bajarê Kîlê Şêxmûs Osman bavê Muhammed û Muhammed bi xwe wê ji wê derê mîvanê min bin hûn her du jî bi xêr hatin. Mihemed li televîzyonê dinêre. Mihemed me binêre li li kamerê binêre. Hûn baş in çawa ne hem bavê Mihemed hem Mihemed. Deng tê? Deng tê, deng tê. Kekê Şêxmûs kêfxweş bûm li ser xêrê be ku dî Muhammed wê biçe Kölnê, Almanya wê tevlî Kulûba Real Madrid bibe. Dikarî ji min re hinekî behsa proseyê bikî lê berî tu biaxivî ez dixwazim Mihemed li min binêre. Mihemed tu çawa yî baş î Mihemed? Ser xêrê be pîroz be. Ez baş im. Tu kêfxweş î? E. Aha. Mihemed kê alîkariya te kir ku tu ew qas di van 12 saliya xwe de bibî yek ji stêrkan, yek ji stêrkên futbolê yên zarok? Kê misaade te kir? Alî min kir bavê min e. Aha. Apo Kawa ye. Aha. Apo Yasir e. Belê. Kapten Can Ram û Kapten Rêzan. Tu çend sal in topê dilîzî? Çend sal in futbol? Ez 11 sala dilîzim. 11 çawa 11 sal? Emrê te hemû 12 sal in? Emrê min 12 ye. Ê te çend salî dest pê kirî? Mihemed Motese yek salî dest bi futbolê kiriye. Ji ewla xwe dimlîst. Walla. Ama emrê teqrîben salek bûm tu jêr anî hîna biçûk bû. Tu bi xwe tu bi xwe kek Şêmus tu bi xwe kapîtanê futbolê muderribî? Ez ez kaptênê ferîqa a Rojava Kîl li vê demê. Aha. Baş e, dijmin hinekî behsa prosesê bike ev çawa dibe yanî niha rewşa Mihemed çi ye, şansê Mihemed çi qas e û çawa hatiye hilbijartin ku biçe klûba Real Madrid? Berî hemû tiştî saeta xwe xweş ser vê derfete hanê. Xweştir. Berî taban mewalîdê Mihemed yanî 2009 Mihemed berî du sala me em ketin înternetê de me li ser cihê Real Madrid rabitek dît danî no mueskerekî tedrîbî ê li Kîlê çêkin. Me jî em yanî me ecele kir ser tescîla wî me me wî seciland. Muderribin ekadî bûn gelkî xurt bûn lê nerîn û vîdyek wan jî heye taban tê diştexilînin gotî Mihemed Leebkî gelkî xurt e, serî e, zekî, fehman e bes emrî wî biçûk e em nikarin wî bibin kolin yanî cihê ê îxtîbara mezin. Piştî wê korona çêbû em nema karîbûn yanî mesela tu pê me li malê tedrîb dikir em derdiketin hedîqa di endiya gişt sekinî bûn û berî fetra 15 roja dîsa 20 roja dîsa me nefsa wî rabû tê hanê li a Riyal Nerî me dît dîsa mueskerek heye Riyal li vê de me wî seciland em çûn tedrîbê dîsa muderibkî Îspanî hatibû vê dervê û dim dervê ê Elman bûn. Lîska wî nerîn, li hereka wî nerîn, wan gor digotin no ser aqil dibin, yanî li aqilê li eb nerin berî hemî tiştî û û ji nav 60 bûn, 60 laeb bûn, zarok bûn, heya heft salî heya 14 salî bûn. Mihemed di nav ê 14 salî jî lîst, yanî emrî 12 bû, ê 14 salî jî lîst, sê heb ji wan îxtiyar kirin. Mihemed yek ji nav wan bûn. Piştî hatin malê teqrîben sê roja, çar roja êmêl ji me re hat do bû ku tehanîna yanî no Mihemed ji nav leebê ême wan îxtiyar kirî herin Kolin. Îja li Kolin leebê ê Real Madrid ê giş wan van mueskerata ji wan çê dikin sê heb sê heb sê heb dibin ji Almanya kamil dirin Kolin li wê de îxtîbarek din heye ew îxtîbara hanê Zehmet e ew îxtîbar kak Şêxmûs? He? Ew îxtîbara zehmet e ya Kölnê? Ê a Köln ew ya ew ê her ê zehmet be. Aha. A Köln ê zehmet ji ber ê ê leebê bên bilîzin giş giş yanî mewahib in. Aha. Ne heyala leeb yanî 60 leebî sê heb birin. Yanî hesab bikin no di Almanya çend leeb hene? Yanî li Almanya 60 leebên 60 lîkvanên herî baş hatine hilbijartin birine Kölnê. Ji nava wan 60 lîstikvanên Futbolê yên di emrê Mihemed de yê herî baş wê pênc kesan hilbijêrin bişînin Spanya Madrid. Aha. Mihemed di nava wan de Mihemed tu bi xwe bawerî ku tu yê di nava wan pênc kesan de bî. Wala ez Mihemed Mihemed bi xwe bawer e? Mihemed bi xwe bawer e? Mihemed tu bi xwe bawerî? Tu dihisin tê tê ji nava wan pênc hebî her Spanya. Ez dihisim. Aha yanî tê bikaribê Mihemed ji nava wî şêstê ku ji nava Almanya hemû derketine pênc gerek biçin Madridê gerek biçin biçin İspanya. Tê bikaribê pê yek yek ji wan pêncan bî? E. Bravo. Baş. Tiştekî din. Kak Şêxmûs. Wê edî biçe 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 hûnê hûnê bi aîle biçin Îspanya, Madrid yan çawa ye? Ew xwe vê ev a îxtîbara a Kolin de jayê wê çaxê behdidînin got Mihemed çû wê de bi eqd yanî ew pênc hebana herin ê Madrid ê Îspanya li wê de behdidînin ino bi eqd bi wexta eqd bi dibê aîle kamil herin. Aha hûn divê hemû malbat bin. Min hez kir vê pirsê ji Mihemed bikim. Mihemed tu dixwazî bibî weke. Salî yanî ne biçûk ji gor eqdê re. Ana neh salî mumkin biçekî aîlî nabin bes 12 salî ku mewhûb û bibînin nas bikin ê fêdakê jê bikin. Taban ser wan tiştekî gelkî. Bi kurtî ez dixwazim ji Mihemed bipirsim. Mihemed dixwazî bibî weke kê? Ez dixwazim bibim wek Ronaldo. Aha. Hingî kêfa min gelekî jêr tê. Ew hingî xurt e. Tê bibî weke Ronaldo. Gelekî spas hêvî dikim te di taximê dî biçî te di Akademiya Real Madrid ya Îspanî de bibînim û bibî lîstikvanekî mezin weke Ronaldo weke lîstikvanê tu dixwazî. Zor zor spas Şêxmûs Osman, bavê Mihemed û Mihemed bi xwe ji Almanya ji bajarê Kîlê me re.